Birêz Rodî Îlgin çalakvan ji Oslo digel me ye. Belê. Birêz Rodî dema te baş be. Êdî me baş behsê Nerwîc kir. Ne wisa? Kewata ji ber ku baş me taqîba rewşa Nerwîc û dîroka wê kir ku Kurd jî li wir hene. Di gelek qonaxan de Nerwîc di warê mirovî de alîkariya Herêma Kurdistanê Kurdan jî kiriye. Ne wisa? Ke di vî çarçovî de gelo ew mebesta me serekî be şans heye Kurd biçine parlemanê Nerwîc îro deng îna bin? Berê her tiştê gelek spas bo vê peywendiyê. Li Norwêcê du hilbijartin çêdibin. Yek jê ya Norwêcê ku dibêjinê Sametingê ya parlamentoyê Sturtingê û ya di duwa kêm neteweyek li bakurê Norwêcê heye hejmara endamên beşdar yê ku deng bidin 25,000 kes in, nêzîkî 25,000 e, ew jî dibêjin Sameting e. Yanî di vê rojê de her du hilbijartin çêdibin. Li ser pirsa we endamên Kurd, kandîtên Kurd di partiyên cuda de şansê wan heye ku derkevin. Ji ber ku periyoda borî de du endamên parlamentoyê Kurd bûn. Ez bawerim her du wê dîsa derkevin û îhtîmalek xurt ku mumkun e du kesê dî jî derkevin. Belê. Kewata Nerwîc ji bo Kurdan, ji bo doza Kurdan gelo çi pêgehekê wê heye, çi hewldanê wê heye, hebûye? Berî her tiştî Norwêc wek welatekî ku mafê mirov giringiyek giring dide, mafê miletî, mafê fikra serbixwe azad, mafê binpênkirina ez bêjim karê dîtir li hemberî neteweyê ewî li dijî wê nadisekine. Azadiyek baş heye. Di aliyê aborî de peywendiyê Norwêc wekî tê zanîn DNU şirketeke petrolê ye û em hêvîdar in ku Norwêc karibe hîn bêhtir van peywendiyên aborî bi pêş de bibe. Belê te got Nerwîc li Tawkê li Zaxo yekem welat bû ku xwe beranîn di biyavê naftê de kiriye. Ez bawerem te behsê wê bi birêz Rodî. Êdî heta niha jî berdewam e. Kewata di wareke stratejîk de bi jêrxana Herêma Kurdistanê bi taybetî ya wizê Nerwîc rolê wê hebûye. Kewata a wisa me behsê Nerwîc kir. Erê kewata ev Kurdên te gotî wê serkevin bo parlemana Nerwîcê û berî nûke jî endamên parlemanî bûn. Bandora wan, rolê wan, hewldanên wan we çi dît gelo jê? Bandora parlamenterên Kurd ku beriya niha hebûn, bêguman peywendiyê wan bi civaka Kurd re çêdibe. Wexta pirsgirêkin çêdibin, daxwazin çêdibin ji rewenda Kurdî ve, Me re di pêşî peywendî bi wan kesa dike ew ê ku nîzîkî doza Kurd in, pirsgirêka Kurd nas dikin. Bêguman ew her di parlamenterê Kurd jî di nav wan de ne û xên ji wana gelek kesê din jî hene ku pirsa Kurd baş dizanin, Norwecî, parlamenterê Norwecî ne. Me re di riya wan de peywendiya dike û pirsên xwe ji wan re dibe û daxwaza yarmetiyê ji wan re dike. Belê birêz Rodî, ewa ku cihê serincê bû tu zanî jî li vê dawiyê pêtiriya welatên Yeketiya Ewropa dema hilbijartinan zêdetir rastrew serdikevin. Pankartên sereke yên propagandayên hilbijartinan dijayetîkirina koçberan û derxistina yasayên tund li hember koçbera bûn. Lê ewa min xwandî, ewa min dîtî bi tu awayekê mijara koçberiyê, rûbirûbûna koçberiyê pankarteke zeq ya kampeyna hilbijartinên Nerwîj nebû. Çima gelo? Ewa berê her tiştî partiyên sosyal demokrat ku li vê derê hene û partiyên dî jî yê ku tên yanî partiya rast dibêjine Höyre û hinek partiyê dîtir piraniyê wan ew partiyê ku ne dijî hatina penahendan e, ne dijî wênan e, bi şêweyek xweş peywendiyê wan hene û alîkariya wan dikin û di vê hilbijartinê de jî ez bawerim wê partiyên sosyal demokrat û an jî ew ê ku piştgiriyê didin partiyê din ku dikarin koalîsyonekê bi Partiya Sosyal Demokrat re pêk tînin wê dîse. hikûmetê berdewam bikin. Yanî wê ew ê bi ser kevin di vê hilbijartinê de. Belê, yekê ji pankartan mijara şerê Ukrayna Rûsye ye. Tu zanî jî ji aliyê başûr ve Norwêc hevsînorê Rûsyê ye. Rûsye jî gelek caran Ewropa bi metirsî û gev bi ser xwe dibîne. Kewate di vî çarçovê de gelo rewş çawa ye? Di wê derbarê de yanî ew ke zêde tune ye. Cudayiyek pir zêde tune ye. Partiyên siyasî bi şêweyek giştî di meselê derveyî pirsgirêkê ez bêjim Norwêc pirsgirêkê giring yanî wek şer wek blok êdî tenha welata nagire. Gelek welat di heman dozê de bi hev re peywendî dikin, komûnîkasyon dikin. Yanî helwesteke hevbeş di navbera welatên Ewropayî de di wan peywendiya de biryarên gotên girtin bi wî şiklî dimeşînin û di nav xwe de jî rehetî gelek ew heye yanî têgihiştineke bi rastî hêja heye. Partiyê her çiqa dijî her çiqa partiyên cuda jî bin dikarin rûnin û pirsgirêka bi hevdû re bipeyvin û biryarekê jê derxin û li wê gorê wê biryarê bistînin. Belê, bi ya te li van heft partiyan gelo wê kîjan partî serkeve? Aya Partiya Kargeran wê careke dî serbikeve? Wê bi tena serê xwe bikaribe hikûmetê pêk bîne? Li gorî daxuyanên herî dawî, bêguman mere nikare bê 100% wê rast bin, bes li gorî daxuyanên dawî partiya gotbêjinê Arbeiderpartî ya karkeran hejmarek zêde anî heta niha, yanî nêzîkî 29 prosent 29% wisa tê diyarkirin. Ev tê dereca yekemîn partî ku bihêz e. Partiya di dua ku heta niha partiya Höyre bû ya liberal bû. Ewana ewana ketiye dereca sêyemîn de partiyek dîtir ew di dereca di duemîn de ye û partiyên ku bi bi partiya karkeran re yanî Arbeiderpartî re koalîsyonê çêdikin bi şiklekî giştî çar partî wexta ku mere li hejmara ku ew li gorî lêkolînan gostandine wisa xuya dike grûpa sor dibêjinê de yanî ewana wê bêhtir bihêztir bin ji grûpa dîtir ku ew jî koalîsyonê bi hevdu re dikin. Li birêz Rodî Îlgin, çalakvan ji Oslo, paytexta Norwêcê digel me dabû gelekî spas.